Di demên borî de gelek festîval li bajarê Çamê çêdibûn bi navê folklorê kurdî an jî bi navê folklorê din. Lê belê di van salê dawî de folklorê kurdî xwe da nasîn bi ringekî mezin di nav miletê Şamê de. Îro li Mala Muzîkê festîvalek bi navê Qews û Quzeh Sûriye tê lidarxistin û ji bo agahiyên pirtir ez Elind Şêxî me û min ji we re ev rapor amade kiriye. Roj baş. Roj baş. Xwe bi me bide nasîn. Ez Can Êş, Muderebê Firqa Aşîtî a Kurdî Tirasê. Mamoste çi girîngiya vê festîvalê gelo ser çi diaxive û ji kingî di amade kiriye ji vê festîvalê re? Bi rastî ev bû fetra bû şixulê di mehna mihaziretî xwe dikirin ji bo Dîlana û Tirasê Kurdî û ev mehrecanek pêşiya me heye mehracana Qewz û Quzeh Sûriye bi mamoste Staz Idrîs yanî amade kiriye û me jî dixwast ke Kurd li Kurdê Şamê em dixwazin folklorê Kurdî derxînin li bikin qena meselen ke hemî dinyayê û bibêjin û Kurd hene û folklorê me jî hîn gelek heye bes Fetrak hebû yanî folklorê me hatibû girtin. Em niha dixwazin folklorê xwe xuya bikin ji hemî miletî re û Kurd hene. Yanî berî me jî Ermen hebû, Çerkez hebû, ew jî hebû. A niha îro jî em karin roja pêncşemê. Birova me me xilas kirine, birova cihaz kirine û em ê înşallah hîşev em ê derxine. Belê, spas ji bo te mamoste. Roj baş. Roj baş. Tu bi xwe me bide naskirin. Ez Alan im, ez ezfekî firqê de me, ezfê bisqê me. Belê Alan, we îro çi amade kiriye ji ber vê festîvalê? Me hinek stranê folklorî me hazir kirine. Flama ev meşrueke ji bo em turasê kurdî bidin xuyakirin, em turasê kurdî nehêlin no hunda bê, sîwaên kurdî bê ew xêrî kurdî bê, turasê Sûrî bi şekil am. Baş. Roj baş. Dikare xwe bi me bide naskirin? Ez Sûzdar Serhan, ez dengbêjim di vê festîvalê de. Belê te çi stran hazir kiribûn mamoste Sozdar? Du feqerê me hene. A yê ewil jê strana Hesen Belê. û Hejîra Latêyo. Belê. Û a din Agirketiye Dilê Min û Gulîşan. Belê festîvala ku îro ro çê dibe li bajarê Şamê li Mala Muzîkê li ser çi diaxive? Ev festîval ser folklorê Kurdî bû û Şerkesî, Ermenî, Siryanî giş folklor bû. Bo Belê Sozdar te lîstikvanên şanoyê yê ku li ser şanoyê folklorê Kurdî pêşkêşî temaşevana kirin. Te çawa rengê wan dît? Dîlanvanê me gelkî jîr bûn û jêhatî bûn, serkeftin bûn. Çar dîlanên me hebûn. Yek jê bazo bû, yek jê kevokê bû û yek jê digavî bû. Û dîlanek din hebû me folklorê Kurdî wilo xist nav hev de. Ji stazem me heta bagiyê digavî û tiştên wilo yanî. Belê Sozdar dikare ji me re stranekê bibêje? Agir ketiye dilê min xew dakeven çavê min çima tu ji min dûr ketî bêje rûniya çavê min rinda min Gewra min çend sal e li hêviya te me lê lê çend sal e li benda te me. Dengê te her hebî spas sozdar spas ji bo stranê te. Roj baş. Roj baş. Belê tu bi xwe me bide naskirin. Ez Serdar Şerîf ji bajarê Kobanî me. Serçava gelo çi karê te di vê festîvalê de? Ez kê di strana bêjim. Stranê ewilî ê Beytujan ê Hawar Delal. Strana di jî ê Ebdulbasit Darî Heyfe wek çavê reşbele. Gelo we ji kengî de amade dikir ji bo vê festîvalê? Çi giringiya vê festîvalê li ser çi diaxive? Diaxive ser ino em hîfaz bikin ser turasê xwe kurdî li ser sazê xwe kurdî. Roj baş. Roj baş. Bes tu xwe bi bidin naskirin. Ez welat im, ez cila didirûm ji bo minasebê îro. Gelo ev cilê ku îro amade kirine ji bo vê festîvalê, te rengê wan ji rengê kurdî kişand an ji tiştine din? Te çawa amade kir ev kare û ji kengî di? Ev ji trasê kurmanca ye. Cilê Kurmancî. Ev niha cila cila pişmerge mudirê pişmerge ye û ê keçika jî fistanê mudirê kevin bin ê berê folklorê Kurmancî. Belê. Çi girîngiya vê festîvalê ku ev cilê Kurdî ketinê? Ji bo ji bo em hefaza ser turasê Kurmancî bikin. Belê, spas ji bo te mamoste. Roj baş. Roj baş. Belê tu bi xwe me bidi naskirin. Menan Reşîd ji bajara Efrînê. Ya ehl û sehl. Menan çi karê te yî di vê festîvalê de? Di vê festîvalê de stranên min hene Şivan Perwer. Ji bo tirasê me hinda nebe li bajara Şamê ez biqedimînim û înşallah ez qasir vê umîd. Te çi stran hazir kirine ji bo vê festîvalê? Walla di stran min hazir kirine mamoste Şivan Perwer. Mewalek û straneke. Stra mewalê ez nexweş im. Stranê xanima min. Em karin tişkî ji te guhdar bikin mamoste. Ser çavan min. Kerem bik. Ez nexweşim gewre minîm gewre min ku were ser min ay gewre min min ku ez nexweşim De were ser min Tîtaya li hêfê rakê bê barê rix û têkê ber min Ax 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 çi fermala dinyawî. Wê dengê te her hebî. Spas ji bo te û li ser axivandinê te û ji van kilaman.